Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez Rêzwan Osman ez ê xelek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî civata dawiyê ya serkirdatiya PDKS'ê ye. Mêvanê min jî endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê Mamosta Mislim Mihemed. Em ê gotûbêjan li ser civata we bikin. Mamosta tu bi xêr hatiyî hevpeyvîna Arkê. Xêra Xwedê li we be, hûn sax bin. Silav û rêzê me ji tameşevanên we re û ez destpêkê dixwazim rêz û silavê xwe jî bişînim ji heps û zîndanan re, ji hemû kesên siyasetmedar yê di heps û zîndanan de ne û bi taybet jî endam û kewadirê me di heps û zîndanên PYD'ê de. Mamosta civata we sê roja berdewam bû. Berhemên civata we em karî bijî çi ne? Belê civata me civateke normal bû. Her demekê wek urfê partî ye di tozikê de jî ev civata tê çêkirin. Em li ser rewşa rêxistinê bi fere sekinîn, rewşê herêmên kurdî, rewşa rêxistinê me li Kurdistanê, li Ewropa, li Tirkiye, li hemû cihên ku partî tê dîn. Û di hindir rewşa rêxistinî de em li ser rewşa kongir sekinîn. Me komîtê xwe ava kirin, sê komît hatin avakirin ji bo şopandin û amadekariyê tozik û bernama siyasî û destek û aliyatê çawa em dikanibin kongreyê xwe li darxînin. Rewşa rêzanî de jî em sekinîn ser rewşa rêzanî ya konavanî li Sûriye û li rewşa kurdî û bi taybet jî em li ser rewşa Efrînê jî em sekinîn. Baş e mamosta hûn li ser rewşa kongir disekinî xelkê we cemawerê partiyê gelek pirsyara wan tê pirsyar dikine dibêjine kongira PDKS'ê wê kengê bê darxistin gelo wê li hundir bê darxistin wê ji derve bê darxistin wekû kongira borî be yanî wê çi çi cêwaziya vê kongirê ji wa kongirê dî hebe meselen. Belê. Ji xwe ku em heger kanibin kongirê xwe li hundir çêbikin wê baş be. Ew jî girêdayê bi nîrê rêzanî yanî girêdayê bi ew rewşa destladar li Kurdistana Sûriyê yê ku tê naskirin bi navê PYD û civateke me qedexe dike, kongirê enekese qedexe kir. Em nikanin ha biryarekê yanî qut û birr bistînin ku em ê le li hundir çêbikine û rewş ev e. Lê heger em kanibin rewş baş be, em kanibin wê wê baştir be ye. Yanî wê berê me li wê be ye ku nîr yê siyasî û dîmoqrasî hebe. Yanî di vê civatê de hat behskirin ino kongre ji derve be yan hundir de be? Yanî we li ser rewşa cihên kongir we gotûbêj kirin? Nihêrandin hebûn yanî me dayîn û standin bû. Me yanî her hevalek li gotinê wî me guhdar dikirin. Lê nihêrandin ku em dikanibin li hundir çêkin ku heger nîrê siyasî baş be, Em li hundir çê bikin wê baştir be ye. Baş e mamosta lê ku li hundir be yan ji derve be hetmen gerek hûn li ser şêwaza lidarxistina kongir hêjmara ku kongir de hazir be bi rastî gelek pirsyar ser tê kirin hûn li ser vê yekê we çawe zelal kiriye? Me komît jê re ava kirin. Ew komîtana jî sê komît yanî hatin avakirin yê programa rêzanî yê tozikê. Û yê aliyat û destekê ku em dikanibin ev xalana deynin, me jê re komît ava kirin wê komît karê xwe bikine. Yanî ev komîtane niha dişixuline wê kar bikine ji bo lidarxistina kongre em bêjin? Belê. Baş e mamosta, we demek diyar jê re diyar kiriye yan wê komît diyarî bike? Em nikanin dem diyar bikin ji ber ku dem girêdayê bi rewşa rêzanî û bi ew qonaxa ku em tê re derbas dibin. Em nikanin bêjin du mehe din û du mehe din bibe em çênekin car din em yanî helwesta me ew biryara me ji bo ku li erdê nekeve lê me got em qandî kanin di demek nêzîk de be. We çi biryar ji vî kong ji vê civatê we standine mamosta? Jixwe biryar ev xala ku niha em li ser dikine ku me komît çêkirin ji bo em dikanibin karê xwe komîtê me ji bo kongir xebat û kara xwe bikin û tiştê din jî rewşa rewşa rêxistinê me, rewşa rêzanî, rewşa partiyê di hemû awan de em li ser sekînin û me biryarê xwe standin. Baş e mamosta we di nava civata xwe de We behsa rewşa Herêma Efrînê jî kir gelo hûn wekû Partî Demokrata Kurdistana Sûriyê her wisa wek pyd wek ENKSê hûn çawe rewşa Efrînê dixwînin? Ji xwe em gişkî dizanin rewşa Efrînê bi çi rengî bû. Mixabin em yanî hinekî yanî li ser rewşa Efrînê em yanî xemgîn in ku ew koçberiya çêbû, ew ketina di hundir Efrînê de çêbû ji alî Tirkî de em li ser sekinîn. Lê em gihiştin encam ku pêwîst e xelkê Efrînê bi lez vegere. Bi lez vegere bajarê xwe, vegere gundê xwe, vegere herêmê xwe. Heger ku em dixwazin guhartin li Efrînê çênebe, guhartina dîmografî çênebe, Î ku dibêje î dibêje guhartinê dîmografî çê dibe, şûnê ev gotinê bira kar û xebatê bike ku xelkê Efrînê bi lez, bi zû vegere nêv gundê xwe, kanibe gundê xwe û mumtelekatê xwe biparêze. Baş e, baş e mamosta. We wekû hatî zanîn we biryar standî ji bo aktîvkirina rêxistinên partiya we li Efrînê. Gelo wekû hûn dizanin jî çend serkirdatiya we jî li Efrînê di bin gefa de ne jî, girtî ne jî her wisa. Hûn ê çi rengî li Efrînê rêxistinê xwe aktîv bikine? Belê rêxistina me ji xwe ji berê de li Efrînê heye. Yanî ne rêxistina me ne ne yanî em bêjin rewşeke nîye jê re. Lê ev guhartinên niha di Efrînê de hatî çêkirin heta niha ne zelal e wê wek partî heta kîja astê dikanibe kar û xebata xwe bike û çi astengî wê li pêşiyê bibe hetanî a niha Dengkirinê min e a a niha heta niha ne diyar e. Lê em ê dikanibin rêxistinê me li kî derê hê, çi li Efrîn dibe, çi li Kobanî dibe, çi li Qamîşlo dibe, li kê derê bê em ji kar û xebata xwe namînin ji ber ku me di bin nîrê ku Partiya Beis û ji berî Beis de jî em kar û xebata xwe dikin. Di bin siya îşkencê Beis û PYD li ser me ev me karê xwe berdewam kirî, wê car din jî em ê karê xwe berdewam bikine. Baş e mamosta, îro li Efrînê yanî hûn du nerîna didine diyarkirin, nerînek tê gotin dibêjine Efrîn hatiye dagirkirin. Gelo hûn wekû partî Hûn ê çawa di bin vê dagirkeriya dewleta Tirk de wekû tê ragihandin hûn ê çawa kar bikine, hûn ê çawa rêxistinê xwe aktîf bikin, hûn ê çawa karê xwe berdewam bikin? Yanî ji bo dagîrkirinê ji xwe Kurdistan Sûriye û Kurdistan Tirkiye û Kurdistan Îran dagîrker e berê ji aliyê ev rejîman de yanî Ha tu werî dagirkirin ji bo di bin siya rejîma Sûriyê a Tirkiyê gişkî dagirker e. Lê tu dikanî bê sînorek hê navê xwe tê naskirin Sûriye, niha jî Tirk ketî hundir wê sînorê ye. Û ji xwe te dî welatê me yî Sûriye biyê Her kes ketêkê ye, yanî Îran ketêkê, Rûsya ketêkê ye, Tirkî ketêkê ye, her kesek ji bo berjewendiya xwe ketêkê ye. Lê rewşa me û kar û xebata xwe, ez dibêjim em ê kar û xebata xwe berdewam bikine ku di çi di bin çi nîrî de be em ji kar û xebata xwe namînin. Baş e mamosta, em karin bêjin wekû partî Xebata wê, daxwaza wê ew e ku xizmeta xelkê Efrînê hîro bike di bin vê sêberiya Encûmenên Rêveberiyê Efrînê de. Em qandî kanibin em jê namînin. Lê hinekî rewş me em aşkere bêjin rewş me mestir e yanî. Lê em di hundir îmkaniyetê xwe de em teqsîr nakin. Baş e mamosta em behsa rewşa we û hevpeymaniyê bikin Îtîlafê. We çima bi vê lezê we nûnerê xwe guherîn Îtîlafê de? Yanî mebest jê çi bû? Çima we ev kare dikir? Belê. Kongreyê me te dî hat lidarxistin ê ENKS'ê lê mixabin leşkerên PYD hatin ser û kongreyê me qedexe kirin, nehiştin ew kongra bi serî bibe. Ji ber wî hawî me nikanbû me nikanbû ew komîteyê xwe û ew guhartinê xwe çêbikirina. Guhartin me me çêkir ji serokê ENKS'ê de û heta ew heremên ê dine hundirî. Ev heremê ku niha hatî guhartin yek ji wa biryarên ku civata me hatî lidarxistin ku em dikanibin hêdî hêdî gişkî guhartinê çêbikin. Ev guhartina jî guhartineke normal e. Guhertineke xwezayî ye, xweristî ye di laşê siyasî de. Çi laşî siyasî ENKS dibe, PDKS dibe, çi partî siyasî dibe kê di tiştekî normal e ku kanibe guhertinan çêbike. Mustafa PYD ji we dixwaze hûn ji hevpeymaniyê û îtîlafê vekişine. Gelo çima heta niha hûn navekişin? PYD dixwaze hûn vegerin nav yekrêziya nav mala kurdî biparêzin, carek dî vegerin li ser Yek mêzê dabnîşin, gotûbêjên xwe bikin. Yanî xwestega we tim li ragihandina wa de dibêje em dixwaze hûn ji îtîlafê vekişin. Bersiva we çi ye? Ev ez dibînim yanî lexetek gonevanîtiyê de heye. Berê gişkî PYD xwe nabîne ku partiya kurdî ye. Ev ya yek heta ku ji me re bêje vegerin hembêza kurdî. Di du, ev mercê hane pêş da ji me dixwaze ev jî ti carî di siyasetê de tune ne. Bikişe û were cem min. Yanî di siyasetê de ev ev lîsk e. Heger ku tu dixwazî dayînstandinekê bikî ku em kanibin lihevkirinê bikin, me sê hevpeyman çêkirine di bin siya Serok Berzanî de. Li cem me ne ji xwe em zanin mêjî û zihniyeta PYD hîç kesî qebûl nake. Lê heger ku ku dixwazin bi rastînî wê hevalê me berê li welêt gişkî hene, ji Efrîn de hetanî Dêrîkê. Wextê dibê vegerin, ew jî car din lexeteke din e. Yanî ke eno enekese ne li hundir e. Enekese li hundir e li cem te tu digirî dikî heps û zîndanan e. Belê. Çend hevala me li Tirkiye çûne di hindir opozisyonê de ne. Ne enekese gişkî li Tirkiyeyê, ne enekese gişkî li Ewropayê. Lê ew xelkê me çûyî Ewropa, çûyî Kurdistana Kurdistana Iraqê, çûyî Kurdistana Tirkiyeyê. Nisbak mezin ji ber îşkence û û û û eşkbûn û û îstîbdada PYD'ê ev xelka ji ji welêt derketêye. Lê heta nîna serkirdeyê me, endamê me, kewadirê me li hemû herêmên kurdî hene. Yanî berê em li welêt hene, ne hîn em ê car din vegerine hindir welêt de. Ez hîn dixwazim bêjim dayîn standin ne bi vî rengî ye. Ti ku tu dixwazî dayîn standin çêbibe wê du komît werin bi hev dira rûnine, ewna dikanin ji te re bêjin bikişe ji opozisyonê. Tu jî dikanî bêjî bira pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê dakevin Belê. Kurdistana Sûriya. Di vir de tê bêjî yek û yek hûn ê bi hev dira dayîn standina xwe bikine. Ne tê pêş de bê de de ji dera hanê bikişe û were cem min. Belê. Baş e mamosta, yanî hûn ji îtîlafê bikişên em bijin mebest li ser daxwaza PYD'ê. Ev tê wê wateyê hûn yekrêziya mala kurdî diparêzin yan hûn xwe radestî PYD'ê dikin, xwe teslîmî PYD'ê dikin? Ne em ne neva herdiyana jî li cem e wek partî jî û wek enekese jî li cem me du xal hene. Xalek hê ya me netewî ye. Ya me qewmî ye. Em kar û xebata xwe yê netewî qewmî dikin. Xala din welatparêzî ye. Wetenî ye. Yanî weteniya me Sûrî ye. Em li ser va her di astan kar û xebata xwe dikin. Têkiliyê me bi em bêjin bi birayê me yê Ereb re ew têkiliyê hane ku em bi wana re dikin, em di alî ji ber ku em Sûrî ne. Em dayînstandinê dikin. Belkî têbînê me jî li ser opozisyonê hene. Em dikarin bêjin nakokî jî di nav me wana de hene. Me negotê ev êhane tê xwestin yanî wehwel metlûb. Me negotê ev êhane metlûb in. Bes bi kêmayê wana, bi qusûrê wana, bi rewşa hana ewna tê de jê bîtir Ti xeyarî dinê li pêş me he em herin bi wan re bidin bistînin û me nedayê nestandê ye. Ev em tewazunekê çêdikin di alî xweyî netewî de û di alî xweyî welatparêzî de. Di alê me yî netewî de jî kêm qusûr hene, di alê me yî welatparêzî de jî kêm qusûr hene. Me negotê em û wana bi hevdi re temam 100% in, 100% in. Me negotê ye. Baş e mamoste, heta niha hevpeymaniyê, îtîlafê, heta niha çi dan pêdanek li mafê gelê Kurd nekiriye bi awayekî fermî. Çima hûn wexas girêdayî îtîlafê û hevpeymanê ne? Em ti carî ne girêdayî ne bi îtîlafê de. Em û îtîlafê em her di Sûrî ne, em ortaxê hevdiyê vî welatî ne, pêşeroja me jî bi hevdi re yek e. Em dayîn û standinê bi hevdi re dikin. Di mabêna me de peymanek hebû, di ser wê peymanê em ketin hindir vê îtîlafê. Belkî ez dibêjim ew peymana jî wek em dixwazin bi kar nat. Em jî dibêjin ava em aşkere dibêjin kêm qusûrê wana jî hene, ne wek tên xwestin, mêjiyê şofînî jî di nav wana de hene. Lê ev hal hazirê te Sûrî ye. Baş e mamosta, projeyên siyasî li Rojhelatê Furatê em bêjin hene, proja Fransî Amerîkî heye, Amerîkî Fransî ye, proja Rûsî heye, gelo hûn wekû ENKSê û PDKSê em bêjin cihê we di nava va proja de çi ye? Belê. Ji xwe bêguman Sûriye yanî bûye hise wek kehkak li hev dihatî belakirine. Rojhilatî Ferat jî di dest Emrîkanan de ye. Ew pelga Emrîkanan e ya ku di Sûriyê de wek pelga Rûsî heye, pelga Tirkî heye, ev jî pelga Emrîkanan e ku kî bixwaze di Rojhilatî Ferat de dike dakeve û kar bike bêyî Emrîka wê nikanibe ye. Li cem me jî wek enekese civatek di navbera me û Emrîkanan de çêbû. Li Emrîka komîta me ya derva ya peywendiyê digel Emrîka rûnişkandin û civat û hevdîtin çêkir. Me ji Emrîka re got ev herêm herêmê me ne, em amade ne ku em dakevin di Di bin dayîn û standineke ku heq û hiqûq û wacîbatê me em tev de rabin, em amade ne ku em dikanibin di hundir vî projeyî de hebin. Baş e mamosta Erkanê Artêşa Azad îro destê wan heye di em bijîn artêşê re digel hevpeymaniyê têkilî wan heye ji bo serpereştiya wan grûpan ji bo ku rêveberiya Efrînê gelo em wek ku em agadar in Pêşmergê Roj jî di nava wê erkanê de cih digirin çi rola Pêşmergê Roj li wir de heye? Cihê Pêşmergê Roj li wir de çi ye? Karîne çi rolê bileyzin? Ti Têkilî bi me re nehatê kirine hetanî niha ku pêşmergê roj kanibin cihê xwe di Efrîn de yan di cihne din de bigirin. Me tim û tim gotiye pêşmergê roj ê Rojavayî Kurdistanê ne. Belkî ez Pîtir pirsa Rojava jî bi kar nayînim dixwazim bêm Kurdistan Sûriye yanî yan jî Kurdistana Rojava Kurdistana Rojava yanî me gotî ev ê ê vî beşî ne gereke vegerin di va herêman de beravaniya herêmên xwe Kurdî bikin û kîngê em bibînin der cihê hanî munasib û wek hevîtiyê de çêbibe di mabêna me û ew cîhetê siyasî, pêşmergê mê roj wê dakevine. Baş e mamosta prosa siyasî, çareseriya siyasî li Sûriyê de îro berve kî ve diçe? Mixabin yanî rewşa Sûriyê di aloziyê de ye. Hîn bîtir berve aloziyê de re. Yanî Sûriye bû meydanek ji tesfiyê hîsabatê navnetewî û yê herêmî. Çi muşkile. Çi alozî, çi siqintiyê dewletên em Ewropî hene yanî ê navnetewî hene bi hevdi re hene, hatin li meydana Sûriyê heyf û hitê xwe ji hevdi hiltînine û hîn bîtir dewletên herêmî jî ew jî daketine çi alozî di mabêna kê de hene hatine li hindir Sûriyê heyfan ji hevdi hiltînine li ser hesabê Gelê Sûriyê li ser hesabê miletê Sûriyê ev şera tê kirine. Lê ustûbariya vî vê rewşê va aloziyê jî rejîma Esed di berî gişkiyan ew ustûbar e ku rewşa Sûriyê gîhandin vê derê. Tu dibêjî pêşe roja Kurdan di Sûriya bê de wê çawa be? Heger ku em wek Kurd Ev fersenda dîrokî em bi dest xwe nexin ev fersenda belkî sedsalan jî cardin bi dest me nekeve. Ev jî gerege em kurd bi aqil, bi hîkmet herin ber rewşê, em kanibin vê fersendê dîrokî ji dest xwe bera nedin û mafê kurdî jî ku em li hev bin, Wê mafê kurdî jî li pêş çavê me ye û wê kurd bigihêne mafê xwe ye. Lê hema em li hember hev bin, em hev did heps û zîndanan kin, ne em bên em hev did heps û zîndanan kin. Ewna me dikin heps û zîndanan, ewna ofîsê me kilît dikin, me qedexe dikin. A niha li dawiyê yanî me bihîstê ye, biryar li cem wana heye ku Endamên PDKS yan ENKS di hindir malekê de bi dizî civînê çêkin, car din qedexe ye wê te bişînin entî tîror e. Mixabin ev renga ev mêjiya fersendê li ser doza kurdî ji vê fersendê di ser me re derbas dike ye lê ez dixwazim bêjim, ji kewadirê me re, ji endamê me re, ji dost û hevalê me re û ji hemû kesî re jî ne rejîma Esed û ne ya berî wan û ne PYD wê dikanibê vîna me ji dest me bigirê û em ê berdewam bin di kar û xebatê xwe de, ji me re fexr û îtîzaz e em di heps û zîndanan de bin, em îşkence jî bibînin ji bo doza xwe yê kurdî. Mamosta Mislim Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna me bî. Gelek spas. Spas ji we re jî sax bin. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê heta demek dî bimînin xweşiyê de.